Dagirkerên Kurdistanê ji hezar salan û vir de çand, huner, dîrok, folklor, ziman û war û wargehê Kurdan talan û wêran kirine. Li ser tunebûna Kurdan hebûna xwe ava kirine. Ji ber vê yekê saziyeke ku wê çand, ziman, huner û wêjeya Kurdî restore bike weke nan û av pêwîst bû ji bo Kurdan. سالên 1970 salên 1980 ew salin ku civaka Kurdika da siyasî de gelek bi pêş ketibûn. Rêxistinbûna têkoşîna siyasî ya Kurd gelek xurt bibû. Bi taybetî jî di nav civanan de li derdorên zanîngehan pirsgirêka Kurd, mafê çarenûsa Kurd ya rastî li ser mafê çarenûsa Kurdan gelek zêde dihate axaftin. Gelek zêde dihate nîqaşkirin. Yıllardır. Elbet bi bilindbûna têkoşîna Kurdistanê li metropolan jî lê gêrinekê xurt hebû. Lê di qeda çand û hunerê de hinek kom bi taybetî ji qeda muzîkê de komên Kurdî hebûn. Wê çaxê ez çend komeleyên wisa bibin sazî dizanim. Lê gelek eşkere bû ku valahiyek û hevcedarîkî mezin hebû. Kültür kurumları vardı. Li ser wê têkoşînê yanî Kurdan ew 10 sale têkoşîna nasnameya xwe didan û di vê têkoşîna nasnameyê de yanî bi rastî jî hem Kurdan çanda xwe, zimanê xwe hem mafên xwe yên nasnameya xwe hemû bi giştî îcar dibe ku têkoşîna ji bo mafê xwe yê siyasî didan. Di nav vê têkoşînê de potansiyelekî çandî derdiket meydanê. Kültürel potansiyel. Kurd dema ku dikada azadkirin û avakirina netewa xwe de tê dikoşiyan, duwarê siyasî û eskerî de leşkerî de gavên gelek dirêj avêt dibûn. Lê dikada çand, huner, zanist, sosyolojî û dîrokê de di nav valahiyekê de bûn. Yaşanıyordu. Li metropolan êdî herkes hatibûn û êdî nivşên nû hebûn. Zarok li vê derê mezin dibûn. Ji ber wê jî îcar ji bo zarok jî çanda xwe jî hunerê xwe biyanî nemînin, di wê devrê de hevcedariyekî wisa hebû. Divê mirov dest nîşan bike ku ev potansiyel berdêla têkoşînê bû. Berdêla canê hatibûn dayîn bûn û divê heta mirov veya destnîşan neke di ser ra derbas nebe. Ev hêjayê li ser keda kesên canên xwe dane hatiye demezirandin. Ev yek ji wan saziyan e. Oluşan kurumlardan biridir. Navenda çanda Mezopotamya. An jî bi navê xwe yê ewilê navenda çanda Mezopotamyaya jorîn. Bi destayîna hev ya çend rewşenbîrên Kurd li Stenbolê saziyek tê damezrandin. Di sala 1991 de di nava ewqa zilm û zordarî û wan rojên reş û tarî de wê ev sazî li ser ziman, çand, huner, wêje û dîroka Kurdan xebat bikira. Helbet potansiyelek derketibû meydanê. Lê divê mirov vê potansiyelê bigihanda alavekî bi saz û man. Divê mirov wisa hinek pêşengî jê re bikira. Di vî warî da hevalê me İbrahîm Gürbüz rola sereke dilîst. Ev sazî diviya bû saziyeke netewî bûna. Saziyeke çandî bûna. Hemû unsurên netewî di nava xwe de bihewanda û diviya bû ku
هنر هلبراندا، زانست هلبراندا، چاند هلبراندا. Ji bo gelekî ku hişmendiya wî ya nivîskî qels be. Di pêvajoyekî wiha da ev potansiyel vê potansiyela ku tekoşînê derxistî bû meydanê di vê saziyek bihata avakirin û pêşengî jê re bihata kirin. Bi vê xebatê wê hişmendiyekî nivîskî jî pêk bihata. Çalışmaydı. شر چکداری و سیاستا کرد یا لگال ایدی هات بو مرحله که کردستانی ایدی جخوا سالان شیار بو بون به فلسفه احمد خانی کو گوتبو دوی شور و قلم لجم هفبن کار و بارین به جوش و جدل و جان دهاتن کرن بی کو لبندا تشتکی بن ji berjewendiyên şexsî dûr newestan û ne jî sekinzan bûn. Bi evîna netewî bênavber dixebitîn. Em 5 kes, 5 heval hatin bahe. Ev kesana Mamoste Cemil Özen, Wênesas Fewzî Bilgen, xwendekarê hukukê İhsan Dört Kardeş, Cabbar Gezici yê ku di kovara Özgür Halkê de dixebitî bû û ez İbrahim Gürbüz. Em 5 kes hatin bahev û ji bo avakirina navendeke çandê me biryar da. Mütabakata vardık. Evvela gotin li vê derê ameldekarî heye ku navenda çandekê vebibe. Gelo hûnê xwe tevlî bikin an nekin. Wî gavên min û Elî Temel me got em amade ne. Yani eger ku pêdiviya me ji bo jiyanê evvel alîkariya me bikin em xwe tevlî bikin. Yani ji xwe berxîne ji kêrê re ye. Em ji bo evan tiştan e. داویه 1990 و سر 1991 de ez gelek car dahatim İstanbul'e. O ez dahatın buraya yeni ülkeye. Ve çağı rojnamaya yeni ülke dahat veşandın. O veşaneke hafteyi bu. Li dere nivîsê min dahatın çapkirin. Li yeni ülkeye. Yeni ülke li Talasxanê bû. Li qata jor a Talasxanê bû. Li Tirkiye di pêşketina tevgera sosyalîst de Talasxan mekanekî gelek giring bû. Mekanekî gelek giring bû. Talasxan li Cağaloğlu'yê bû. Wek mînak biroya weşanên Antê li Talasxanê bû. Biroya rojnameya yeni ülkeyê jî li wê derê bû. Aha wê çaxê ev tê bîra min. Dibe ku dawiya nodî be yan jî serê notu yekî. Min cara pêşîn İbrahim Gürbüz li wê derê nas kir. Wê çaxê gotibû em hewl didin ku navenda çanda Mezopotamyayê ava bikin. Ji min re got em te bikin serokê Neçemeyê. Min jê re got ez nivîsan dinivîsim. Tu yê serokatiyê ji min çêtir bikî. Wisa bawerim. Bunu siz daha iyi yaparsınız. Min ji hevalan re got ku ev kar divê bi şîrketeke çêbibe. Min ji wan re diyar kir ku formula vê ya herî rast dibe ku bi awayê şîrketeke limited çêbibe. Ev şîrket wê li gorî kanûnên Wezareta Bazirganiyê ya Tirkiye bihata avakirin, wê çaxê polîs jî nedikarî bû müdaxele bikira. Pêkutiyên dewletê jî bi hêsanî wê li ser pêk nehatine. Ez bûm şirîkê şîrketê, ji xwe ez bi bazirganiyê ve mijûl dibûm wê de mêwan daman. Wekî din Filiz Oğuz û Ali Ekber Oğuz jî hatin û me şîrketekî sê kesî ava kir. Weke fermî em her sê kes bûn. Li Tarlabaşî ciyekî sê xat cî hate girtin. Wî gavê amedekarî zêdetir li ser heval İbrahim Gürbüz dimeşiya. Êdî dor hatibû ser navê saziyê, ji gelek hevalan pêşniyar dihatin. Hinek jê digotin navê wê bila navenda çanda botan be. Hinekan navên cuda cuda pêşniyar kirin, xistin rojevê. Ji ber ku berê li müzexaneya arkeolojiyê ez xebitî bûm, li müzeyê beşekî hebû. Departmana Mezopotamyayê. Ew departman gelek dewlemend bû. Li wê derê Asurî, Sumerî, Babilî, Akadî, Medî. Li ser van hemû gelan beşekî gelek dewlemend hebû.
من ji hevalan re got navê botan gelek teng e. Weke têgeh teng e û herêmeke biçûk e jî. Weke pêşniyar min got ku divê navê wê Mezopotamya be. Heta bila Mezopotamya jorîn be. Mezopotamyaya jorîn hemû Kurdistanê di nava xwe de dihewîne. Lewre herêma Mezopotamyaya jêrîn Basra û Baxdayê jî digirt nava xwe, bi hevalan re bi şêwir me bi navê şîrketa Limited Azdanist, Çand û Hunerê ya Mezopotamyaya jorîn ava kir, bi vî awayî me navê wê diyar kir û me biryar da. Navê wê bû navenda çanda Mezopotamyaya jorîn. Kurmuş olduk. Ez gelek caran çûm wê derê. Avahiya li tarla başiyê. Yani ji ber ku navenda çanda Mezopotamyayê li wê derê bû. Li gorî baweriya min, ew avahî jî avahiyeke geleke girîng e. Yani di diroka Kurdan de avahiyeke girîng e. Önemli bir bina. Ji bo logoyekî me pêşbirkekî li darxist. Li jineya hewldanê di nav xwe de axivî, yekî ji wan got bila çiyayê cûdî be, yekî got bila çemên Dîcle û Firatê bin, yekî got bila şaxadara zeytûnê be, yekî got bila pirtûk be, yekî got bila agir be. Min got divê berhemên arkeolojîkên dîrokiyên Nemrûdê teqez li ser hebin. Ew logoya ku Mahmûd Nayîr tespît kiribû, ev logoya ku şeklê xwe yê dawîn girtiye û niha jî tê bikaranîn weke biryareke hevpar hate pejirandin. Bi vî awayî pirskirêka logoyê jî çareser bû. Me tabelaya xwe amade kir û di 28 îlona 1991 de bi beşdarîbûna girseyekî mezin navenda çanda Mezopotamya vekir. Di wê rojê de gelek kes beşdar bibû û bi rastî jî kalabalıkekî zef zêde hatibû ji bo vekirinê. Açılış gerçekleştirdik. Bixwaze xizmeta vî milletî bike ji çi rêxistinê dibe beraber fikra wî çi dibe beraber divê ciyê wî di nav vê dezgehê de hebe. Bes ya esas got îxanetê xwe û milletê xwe nekiribe. Jê pêve her kes dikare nav vê dezgehê de cî bigire, xebata xwe bike. Axaftina vekirinê ji aliyê min ve hat kirin, Musa Anter jî axivî. Belê Musa Anter got, teqez divê şûr û qelem li cem hev bin. Îro şûrê Kurdan heye lê qelema wan gelek qels e. Teqez divê em vî warî jî ava bikin. Musa Anter got wê ev sazî, ev navenda çandê fêdeyeke gelek mezin bigihîne têkoşîna Kurdan, avakirina neteweya Kurd. Apê Musa axaftineke wisa tije kir wê rojê. İçeren bir konuşma yaptı. Helbet saziyeke ku li ser afrîneriya çand, huner, ziman û folklora milletekî bixebite, divê weşanên wî yên nivîskî jî hebin ku ji dîrokê re xizmeteke mayînde bihêle û kovara rewşen. Kovara rewşen dibin banê navenda çanda Mezopotamyayê de dest bi weşanê kir. İsmaîl Beşikçî, Musa Anter, Abdurrahman Durre, Feqih Hüseyin Sağniç,
û Cemşîd Bender jî di nav de gelek pênûsên ji dil û can û hêja di kovarê de dest bi nivîsan kirin. Xebatên çandê hunerê dihatin meşandin. Lê di heman demê de gengeşî dihatin kirin ku bi awayekî nivîskî kovara wê jî bê derxistin. Li derweyî welat kovarekî bi navê Rewşen dihat derxistin. Piştî gengeşiyen rast hat dîtin û hat bêjirandin ku divê êdî ev kovar ne li vê derê êdî vêgere ser çavkaniya xwe. û me biryar da ku em Rewşenê li vê derê çap bikin. Di kovara Rewşenê de sê hevalan roleke girîng dileyîstin. Ev sê kes İbrahim Xort, Edibe Şahin û Hüseyin Kaytan bûn. Stûna Rewşenê, bingeha Rewşenê ji van her sê kesan pêk dihat. Bunlar oluşturuyorlardı. Bi xêra kovarê, bi riya kovarê gelek insan fêrî nivîsandina Kurdî bûn, fêrî berhevkirina berhemên Kurdî bûn, fêrî berhevkirina folklora Kurdî bûn, çîrokê Kurdî bûn, fêrî nivîsê bûn û kesê gojwir mesela dest pê kirin gonameyên Kurd ji me dişandin. Ana ew heval bûne nivîskar, bûne roman nivîs, bûne çîrok nivîs. Ji bo wê jî hem xizmetek mezin kir kovarê, hem jî bû wek arşîvekê ji bo Kurdan. Helbet em li müdürê karê nivîs û berpirsiyarê karê nivîsê digeriyan. Divê bi herê hindik dîploma wê ye lîseyê hebûya. Divê kurmancî û zaraveyên Kurdiyên din bizanibiya. Di zarokatiya xwe de erê kirmanckî zazakî min xeber dida. Lê paşê min jî bîr kirîbû. Îcar ez niha wek kesekî ku jî nû bixwaze zimanê xwe hîn bibe û bixwaze bi bîr bîne li mêkameyê bûm. û di nav vê pêvajeyê de ji ber ku bi awayekî lezgîn kesekî xwedê wê dîplomayê nehate dîtin. Min got ka ji bo demekî ez vî karî bikim. Wê kovar bi temamî bi Kurdî derketa yanî ew ê bi lehçeyên Kurdî, ew ê bi lehçeyên din jî çap bûbiya. Li ser gengeşî dihat kirin. Wê çi qas Tirkî tê de hebe an jî tin nebe. Bixwe Kurdiya me nivîskî gelek zayıf. Rêziman gelek zayıf. Em bên peydakirina nivîsa gelek kêm, gelek problem yani her problem. Bi ser halat problema menî ekonomîk hebû, problema menî teknîkî hebû, problema menî mîzanpajê, dîzaynê, velhasıl yani her problem. Bes diviya bû got kovarek vê dezgehê hebe. Gava ku ji bo damezrandina kovara Rewşenê me serî li walîtiyê da, me got ev kovar wê bi Kurdî be. Wan qet negot, na ev çi ye ev Kurdî ye. Di nav wê hengameyê de jê re qet tiştek negotin. Wê demê kovara Rewşen di vî warê de weke kovara çand, edebiyat û hunerê ya Kurdan li Bakurê Kurdistanê û li Stenbolê kovara yekem bû ku çap dibû. Çanda devkiya ku bi têkoşînê bi pêş ketibû yan jî bi têkiliya wê ya bi dîrokî ve jî bi armanca ku em wê vegerînin ser tiştekî nivîskî kovara Rewşen hat derxistin. Em hatin qonağa mîzanpajê û dîzaynê û hinekî çapkirinê. Ew jî me çawa dikir. Ji ber şertê menî nebûnê yani ekonomiya me bi rastî gelek zehmetî me dikişan. Hevarekî me hebû navê Şahin Ateş bû ez nexelib bim. Kompîtera me tune bû ew hevalê ha li İstanbul li şîrketekê dişolî bi şev kompîter ji wir didizî
مبتاسێکی شو کۆمپیوتر شیرکەتێ بارد کە تانی حتاس بێ ئەم شغلی مەدەرباسی کۆمپیوترێ دەکرد و دیسکەت و سیدی و نظام چمە لور کۆپی دەکرد سبێ دەستێ سبێ ئەو فەقیرە خۆدێ دەهات دیسم مەلتەقسی بارد کە ئەوژی چونکەوی دیزایناوی دیزگیاوی دەکرد تیپرێزی وەک دەبێژن دەستی سبێ بەری مەسایە مەدیس ئەو بیلگیسیار دەبر شیرکەتێ داتانی وێ دەرێت چوو ئۆفیسێ سەرکارێ خۆ حتا گومە ئەو کۆڤار ئامادە کرد ئەوژی مەسە تقریبا نزیکا مەهەکێ دەکشان چونکی سبها مە دەبر ئێوارێ پشتی مەسایان خەلات و مە بیلگیسیار شیرکەت ئەوان بدزی تانی yani çend hejmarê pêşî bîhavî medaxist. Bi rastî jî bala rewşenbîr û nivîskaran kişand. Lê di heman demê de nivîsên kesên ji berê ve di vê qadê de xebatan dimeşandin û keda xwe didanê jî hebûn. Helbet û vêya re jî ji aliyekê ve lijnayê me zanisteyê pêk dihat. Nivîsên mamosteyê me Cemşît Bender, yên Apê Torî, dîsa helbestên Abdurrahman Durrê, dîsa di heman demê de nivîsên Apê Feqî dihatin weşandin. Hindik bê jî me wisa beşekî tirkî jî xistî bûye. Bi qasî jî sedî panzdeh. Helbet bi nivîsên mamostê İsmaîl Beşîkçî û rewşenbîrên wek wê ew jî ji xwe di heman demê de zanisteyên me yên Mekemeyê bûn. Mesela Celîlê Celîl, Ordixanê Celîl hebûn. Mesela me nivîsên wan jî digirt. Celîlê Celîl çend caran jî panel da. Me heta nivîs berhev kirin bawer ku bekî du heyv bêtir derbas bû. Yani hema herekê kesek û kar bin binivîs me ji wan got yani du heyva me nivîs berhev kirin. Ê Tirkî problem tune. Bes îca çîroka balkêş a Kurdî wextê got nivîsê Kurdî ji me re hatin. Ez bi xwe çayê mesela ziman gelek ne gelek serketî me hebû bilgehek tiştek heb bes nehendî. Şefîk Hoca Paşî tabii hat alîkariyê. Şefîk Beyaz. Adnan Alp Paşî hat. Bi alîkariya wan ew nivîsên Kurdî me re dekte kir. Ew kesek got Kurdî ji me re şandin pêşî me re dekte dikir. Ji xwe çayê jî got gerek ev nivîsê got ana ji me re hatin heme bibin arşîv. Bê çim malxerabî nivîsa zimanê Kurdî. Bê em çawa meciyê me bûye wek merga qereçiya wek bêjin. Zarok pêşeroja gelê xwe ne. Çand, huner û bi taybetî jî ziman bi zarokan dijî, bi zarokan zindî dibe, bi zarokan mezin dibe. Keda rotîn da ya di derbarê zarokan de hêjayê gotinê ye û giranbuha ye. Şanoya zarokan, koroya zarokan, gulên mezrabotan û gelekên din. Weka koma mezrabotan derket. Weka gulên mezrabotan. Anha jî stranê zaroka hîna buwan strana zaroka tê perwerdekirin. Yani hîna jî servê pir tişt nehatiye nivîsandin, nehatiye çêkirin. Koreya zaroka cara pêşî li Bakur etkan bêm hat ava kirin. Ew ji xwe bû bûyerek mezin yani dengekî gelek mezin veda. îro jî gelek kesek got wê komedîcî girtibû îro xizmetek mezin bo muzîka Kurdî dikin. Hunermend ew kesek ku êş û azar, xweşî û coşî, serhildan û berxwedanên gelê xwe bi hest û ramanan bîne ziman. Bibe bersivek dîrokî û bibe mîras ji zarokên dû xwe re. Elî Temel jî di vî warî de roleke girîng dileyîze. Piştî ku mîrasek giranbuha û qedirbilind ji hunera Kurdî re dihêle, tevlî karwanên nemiran dibe.
Keçika dersimime dilimin tabibi. ملت کرد جنویسی حسناک او راستیه که تشتین پیو و گوتن حس که او جی موزیک بریکا موزیک گرانی دا موزیک پشتی کو سازی هات به هوله بدیوی سازی ne işte bu. Lazım me komekeci kome müzik havana. Mera bu gabe vaka Ali Temel mera bu komaçer buniyak. Ama vaka beri emderkabın şaba piştgiriya ihade jibo peşmerge jmergotun nabi veçiye ve gabe pevajo ki serhildan he bu Kurdistan'ı. Mego nabi metune bejib koma benar. Leyla zanaji gabe dere bu. Bana ana go vakta serhildan go bej hama koma serhildan menar ki kha avha lekes. Navada çana Mezopotamya gova kirin. Ve çaxıcı em ez bixwe endamê û yek avakar komaçiya müzikê bû. Strana Ali Temel burası strana buka kurda ser bixeyli heye. O strana buka kurda şertu mercek zindanında van işkenceyi her ikranda 24 saat işkence hebu. Diyor 24 saat işkenceye de merşen nijat peresti ya leşkeri به جوانا بگرتیان ددان خواندن دناو وان مشهده دناو وان işkence ده استرانا بوکا کردا سر بخیری هاتیه چیکر جبونا کو ملودی یا ویج bir neke bir rojan bir salan ve melodi tevi marşen nijat peresti tevi ruhin şoreşkeri dili xoda yani heza şoreşe heza buken kurda jine kurda bu şoreşe bu tergeri çil fazla uya bir sala dile xoda binhor andi yani wana awrah vaka strana buka kurda ser bxeyri der xistiya awrah ko de zindana da disa vaka strana şitla azadi her biji yani ve strane damezran diye. Ev rih ve bu bingehj bu tevgara çandı. Merhaba. Ez kurban ederim. Mülkür hunnekir. Di neçemê de yek ji serkeftinên herî girîng jî ew bû ku şanoya Kurdî gelek pêş diket. Berpirsyarê beşa şanoyê Mamoste Cemîl Özen bi şev û roj dixebitî ji bo şanoya Kurdî. Armancamın ne bu kez tevli şanoya bibim yani jî paşê sînemayê çi bikin bi temamî jiyana xwe biguherînim ser huner tiştek wisa nebû yani neçemê ew guhertin de jiyanımda çekir. Roja yekem ku ez çûm neçemê gotun şanoyî hêlî vedirê heger hûn dixwazin tevlî bibin min jî bi rastî jî zêde min tiştek nedizanî li ser şanoyê dema ku min biryar girt ez şanoyê çêbikim min di jiyana xwe de qet tiyatro seyr nekiribû. Mamoste Cemîl li beşa şanoyê din hêrt. Piştê demekî Mamoste Cemîl ji şanoyê veqetiya. Wê çaxê Hüseyin Qaytan bû berpirsyarê şanoyê. Mamoste Cemîl
mamosteyekî pir hêja bû yani belku di rola di dîroka tiyatroya Kurdî de em bêjin yani karakterê gelekî giring e. Destpêka vê şanoyê ew bû. Bi rastî jî ji bo me hemûyan jî kaniyekî mezin bû yani em me gelekî ji wê hêz girt. Şano çi ye, dîroka şanoyê çi ye, pratika wê û hem ji aliyê şanoyê ya giştî hem jî ji aliyê şanoyê ya Kurdî ve gelekî tişt me girt. Bilîstika Mişko ku li Bakurê Kurdistanê mora xwe li şanoya Kurdî dixist dengek mezintanî. Lîstika Rojbaş û gelekên din jî li dûî dihatin. Çîroka wê pir balkêş e. Weka mişkekê ye, çar heb pisîk hene dijminê wî de weka dagirkerên Kurdistanekî weka hatiye çar perçe kirin. Derdora wî de weka ew mişk ji bo xwe azad bike ji nav van pisîka çi fena çê dike, çi tevgerekî çê dike ku ji nav we dagirkeriyê xwe azad bike. Mijara wê bixwe çîrokek e. Mesela strana wê heye, mişko, degîdî mişko, hagîdî mişko, weka çîrokek e, destanek e. Di folklora Kurdî de ciyê xwe yê taybet heye. Wê demê Bodrum'a neçemê hebû, ew Bodrum jî di ez dibêjim di dîroka neçemê de zêdetir jî di dîroka şanoya neçemê de gelekî giring e. Belku di muzîkê de jî wisa bî ji ber ku yani Bodrumekî belku ji vê biçûktir bû lê nêzîkî 4-5 salan wê derê dawiya her heftê carcaran di rojan da 3-4 program hat çekirin. Mesela mişko işte Rojbaş em gelekî li wê derê lîstin yani. Ez daketim wê Bodrumê û êdî di wê Bodrumê de derneketim yani. Mişko evekî wê tîratekî wî heye, kursiyê datîne derdkeve ser kursiyê axaftinê ji gelê xwe re dike. Li wê derê min ewa xwe ji bîr kir. Peyvê xwe ji bîr kir. Lê pêvajoyeke hebû em tê de dijiyan. Sufle jî tune bû ji derva yek sufle bide yani ez bîne bîra min. Ew jî tune bû ez rabû wê rozê ketin nav wê pêvajoyê tiştê ku hate berdirê min berdevê min wê derê gotibû. Me bername bi dawî kir bû mamoste Cemîl Mehemêz kir. Go spas kim awalê ha. Go ya ne şerten me bi mijarê girê de. Neçeme di gelek warên hunerî de beşên xwe ava kiribû. Atölyeya sînemayê, perwerdeya gelek enstrûmanan, perwerdeya zimanê Kurdî, avakirina komên muzîkê û atölyeya wêneyan. Atölyeya wêneyan ku ressam Fevzî Bilge û Mehmûd Nayir jî di nav de gelek xebatên hêja dihatin kirin. Me di navendê de yekîtiya malbatên Mezopotamyayê ava kir. Me yekîtiya hunermendan ava kir yanî ya muzîkîjenan. Mesela Ayşe Şan yek ji wan kesan e ku beşdarî civîna yekîtiya hunermendan bûye ye. Me di nav mekemeyê de yekîtiya wêne sazan ava kir, me beşa zarokan ava kir. Weke mînak me koma mezra botan ava kir. Berpirsyariya beşa zarokan jî ji aliyê rotîn da û şevîn civak ve dihat meşandin. Evana dersên sosyolojî û dîrokê jî didan zarokan. Ev projeyeke wisa girîng bû ku bi rastî jî gelek girîng bû. Piştî salekê êdî hinek tişt dertin holê weka şanoyê, weka bingeha şanoyê,
vaka bingaha bejin govende, vaka bingaha müzike. Edi divan beşan da civin hata çekirin, divan civina da edi reveberi hata elbijartın. Divan reveberi ku van reveberi ben jmartın. Şuayek İbrahim Gürbüz vaka got, vaka edibe bu, vaka bejin dehra fermi de filiz bu. Navend weke dibistanekê bû. Lê bifikirin ku dersa edebiyatê lê tê dayîn. Cemşîd Bender dersa dîrokê dide, Abdurrahman Durre dersa dîrokê dide, İsmail Beşikçî dersên dîrokê û civaknasiyê dide, Musa Anter dersa felsefeyê dide. Ji bilî van Yilmaz Erdogan li cem me li mekemeyê du meha me û nîvek du meha dersên şanoyê da. Mamoste Cemîl dersên şanoyê dida. Mebesta me ew bû ku ew der bibûna dibistanek. Ji wênesazan jî komek hat avakirin. Berpirsyariya wan jî aydê hevalê me Fevzî Bilge bû. Wênesazan jî komek avakirin û xebatên xwe meşandin. Navenda çandê divê xebatên çandî, hunerî û zanistî bimeşîne. Divê nekeve nav xebatên siyasî. Em divê mijarê de hemfikir bûn ku divê em her tiştî tevlihev nekin. û ji avabûnê heta 1995 xebatên saziyê di nav vê çerçeveyê de hatin kirin. Carcaran me perwerdehî bi şev bile li neçemê çêdikir. Yani têbîra min niha di navbera deh û dudiyê şevê de mesela programa me hebû. Film seyirkirin li ser xebitîn, nivîsandin, ders wê demê jî hebû. Yani programak min ya bi ronî hebû yek jî ya bi şevê hebû mesela. Yani ew tiştekî bi rastî jî pir girîng bû. Belkî jî qet li üniversitekî de ew xas demek kêm de hînbûyîn û perwerdegirtin û dayîn jî ew xas nabe yani. Bi me re jî şewq û eşqek çêdikir, êdî Kurd, damû dezgehê xwe çêdikin, saziyên akademîk ava dikin, di wan saziya da ew ê xebatên li ser Kurda bêne kirin, tiştê ku li ser Kurda hatine kirin belkî bên dîtin û arşîv kirin, yan ji jinûva bên çap kirin, ji ber ku bi rastî jî piştî heştê bişû da ew nesle ku jê hatibû wekî ême derbarê dîroka Kurda, zimanê wan, edebiyata wan, yani çi tiştê ku bi Kurda re eleqedar bû bala me dikşan û em zêde jî jê neagadar mika beriyê çi hatiye kirin, çi natiye kirin. Ji ber vekî sazî avakina sazeke wiha hem dilê mirov xweş dikir, hem jî dihişt ku ji bo dahatiyê hêviyên mirov xurttir bibin. Avakirin û rêvebirina saziyeke Kurdî helbet nehêsan bû. Ji aliyê hêzên dewletê ve gelek tişt dihatin astengkirin. Ji bilî zilm û zordariyê pirsgirêkên aborî jî rû didan. Çareseriya derdên aborî jî carna bi konser, carna bi dawet, carna jî xelatên ku ji daweta sinnetkirina zarokan dihatin derman dibû. Gelek komên me diçûn dewatan wê demê lê yani di dewatan da dihatin bincav kirin, operasyon çêdibûn. Wê demê çûyîna neçemê jî ji xwe bixwe tiştekî illegal bû. Yani gelek kes mesela yek dihatin neçemê me pir dibîstin. Polîsan der wan digirtin û di hundir de dipirsîn çima diçî tehdît dikirin gereke neçî wê derê. Yani dibin wê zordariyê de me tiştek wisa beşek em çawa bêjin mekanek wisa çêkiribû li wê derê me nefes digirtiwe. Ew jî ew kî çavên wan li ser me bû. Mesela belki em karin bêjin di hefterekî carekî de carcaran operasyon çêdibûn. Em hemû digirtin işte
binçavan da tehdit çedikirin gerek çima diçim ve deri tu mesela tu xandavana ki çi kari telvi deri heyel ve deri yeni devleti saziyen baştır hene çimalı ve derinin yani gerek ki taciz dikirin gel haftek mayu yani dehroj mayubun ko gala çebibe le ortaki kültür merkezi bu ve demeyi nezi ki 500 kes digirt u galaya ki pirmezin em ser dixebitin haftek ma ez ketim binçavan من قلت herhalde haftek bu dehroj bun ez min got muhakkak ez derkevim dina haftekede her roj min seyir dikir rojek çu du roj çu ser roj için ez ku döndür da bum gala çebu paşe rojnamaya katibu nan anin bun undur meloideri dit ku nuçeya evke şanoye levederi dit ez tevli ya yekem ne bum yani ez şeşmen xabitim u ez tevli ne bum Sazî hebû. Mesela kiryawiye, elektrîkawiye, çûndina hatine, xwarine, pêdiviyên zorunlu dibêjin yani acil hebûn. Ji bo vana jî em diçûn şeva tiştê ku ji şeva ji daweta ji şahiya dihatin me dikir mesrefa sazî me pê debara sazî îdare dikir. Tiştê ku ji ber bimaya jî me dikir xwarina nîv rojiya êvarê. ji ber ku mirovan ev sazî wek hewcedariyekî didîtin lê difikirin ku di vê hilberînên li vê saziyê tên kirin bikevin xizmeta gel û ji ber bawer dikin ku di vê hişmendiyekî nivîskî çandî û nasnameyî ya vê tekoşînê pêk pê piştgirî dan me bi rastî jî mirov bi fedakariyên gelek mezin di vê saziyê de xebitîn û afirandin û vî gihandin gel jî yer aldılar, ürettiler. Lê hestekê hebû hestekê bir û baweriyê ku wê bibe dîrok hestekê hebû ji bo afirandinê hestekê hebû ji bo avakirinê yani hezkirinekê hebû di insana de yani di çûndina hatina saziyê de û ji bo xebata xwe tevlîkirina xebatên navenda çanda Mezopotamya ruhekê fedakarî hebû heta em karin bêjin fedaîtî hebû. Xebatên neçemê bê navber berdewam dikirin. Ew dara ku hatibû çandin gelek fêkiyan dida. Divê şaxên vê saziyê li gelek deveran bihata damezrandin. Li Amed, li Edenê, li İzmîrê û li gelek deveran ev dar careke din hate çandin. Piştî avakirinê meşaxên neçemeyê vekir li İzmîrê, li Edenê, li Amedê meşax vekirin. Yani di wê dema ku her roj mirov dihatin kuştin, dihatin qetilkirin de. Li Diyarbekirê avakirina neçemeyê rîskeke gelek mezin bû. Melwir ev şax vekir. Orada o şubeyi kurdu. Heyeteke ku di nav de serokê neçemê İbrahîm Gürbüz, rêveberê neçemê Fîlîz Oğuz û ketkarê beşa ziman Feqih Hüseyin Saxniş jî heye berê xwe dabûn Başûrê Kurdistanê. Di Nodosisiyan da em çûn Başûrê Kurdistanê. Li wê derê helbet me gelek hevdîtin pêk anîn. Di heman deman de danûstandinên çandî. Di heman demê de bi rastî jî em lê fikirin ku divê di navbera Kurdan da têkilî û diyalog hebin û tekoşînê bi hev re parve bikin. Divê ji hevdû qewetê bigirin. Bi fikir û ramana ku divê ev sazî ji bo vî tiştê bibin vesîleyekê. Em loma çûn Kurdistana Başûr. Di vî warî de jî me li dihokê xebat meşandin. Kurdistana ku wê çaxê me jê
را دگوت دولتا فدره. کردستان وی چاخه یعنی آواکرینکی هبو. پارلمانتوی وان جی پیک هاتبو. دا آستا پارلمانتوی ده، دا آستا سروکاتی ده مهودیتن پیک آنین. او ملوی دره جی گلک چالاکی لدار خستن. مشاخه کی نچمه لوی دره جی آواک. Me lijneyekî ji sê kesan pêk tê damezirand. Lijneyekî ku Feqî Hüseyin, Filiz Oğuz û ez jî di nav de. Em bi vê lijneyê çûn Başûrê Kurdistanê. Em mehekî li wê derê man, me bi siyasiyan re, bi rewşenbîran re hev dîtin pêkanî. Me li wê derê bi 205 rewşenbîr û hunermendî re konferansekî li darxist. û me li Hewlêrê û li Silêmaniyê şaxên neçemê û Enstitûya Kurdî vekir. Wezîrê çandê wê çaxê Şêrko Bêkes bû. Di navbera lijneya me û Wezareta Çandê de peymanekî danûstandina çandî hate îmzekirin. Bi hişmendiya ku di navbera Bakurê Kurdistanê û Başûr, Rojava, Rojhilat de yanî li temamê Kurdistanê derbarê çandî û hunerî de danûstandin pêk were. Me yê berhemên xweyî bişandina ji hev re, wan bianîna cem hev. Yekîtiyeke neteweyî ya çandî zimanekî hevpar pêk baniya me ev biryar veguherand protokolekî. Bi fikrê ku Kurd, gelê Kurd her çiqas li parçeyên cuda bin jî wek encam heman qederê parve dikin. Di nav heman têkoşîna nasnameyê de û çandê de ne. Em lê fikirîn ku wê ev tekilî her du aliyan jî xurt bike. Ji ber vê yekê me xebata navenda çanda Mezopotamya li wê derê pêk anî. Böyle bir çalışması da oldu belki. Mezopotamya Kültür Merkezi Başkanı İbrahim Gürbüz'den Wekî din neçeme beşdarî du konferansên navnetewî jî bû. Yek jê li Belçîkayê li Brükselê konferansa Rojhilatê Bakurê Kurdistanê bû. Li ser navê neçemê ez beşdarî konferansê bûbûm. Wekî din jî li Kesra Çiraxanê konferansekî ji aliyê Koma Keskana Yekîtiya Ewropayê û Bîlarê ve bi hevparî dihatel darxistin jî hebû. Li wir nûnerê neçemê ez bûm yê Enstitûya Kurdî jî Şefîk Beyaz bû. Îdeolojiya fermiya Tirk ji salên pêşînên Komarê ve hebûna Kurdana civakî û neteweyî înkar kiriye. Hikûmetên Komara Tirk ji bo pirsgirêka Kurd weke çareserî heta îro tehcîr, sürgün, asimilasyon û komkijî tercih kirine. Neçemê di demekî kin de eleqeyek pir mezin dît. Di gelek waran de pêşketinên bêhempanîşan da û êdî ew cî têrî hemû xebatan nedikir. Li ser pêşniyariya serokê neçemê İbrahim Gürbüz beşa ziman û wêje xwe bi navê Enstitûya Kurdî bi tevger kir. Di hejdê Nîsana 1992 de ango heft heşt meh piştî avakirina neçemê Enstitûya Kurdî di bin banê neçemê de hate avakirin. Mamostay mezin İsmail Beşikçi, Ronaya Ronakbey Kurdan û Türkan ve Enstitûya me niha veke. Keremke mamosta. Dostên hêja ji bo birîna Kurdeleyê em serokên Enstitûya Kurdî İsmail Beşikçî vedixwînin. Kerem bike mamoste. Vekirina Enstitûya Kurdî şanaziyeke pir mezin e. Ez dixwazim vê şanaziyê bidim mirovekî nivîskar, mirovekî rewşenbîr, Birêz İsmet Şerîf Vanlı. Di ser avakirina neçemê re hîn salek derbas bûbûn. Xebat ji ber ku gelek bûn, rewş gihîşt bû asta xetimandinê. Êdî weke rêveberiya neçemê me bi Beşikçî, Abdurrahman Durre û Musa Anter re civînek li darxist ku ew di lijneya zanistê de bûn. Me pêşniyar kir ku em lijneya zanistê ji neçemê veqetînin û bi navê Enstitûya Kurdî weke enstitûyekê birêxistin bikin. û me beşa zanistê ji nav neçemê hilda. Ew êdî weke Enstitûya Kurdî birêxistin bû.
ev jî xebateke girîng a neçemê ye. Yani Enstitûya Kurdî xebatekî neçemê ye. Organizasyona birêxistinekirina vî karî jî ji aliyê min û rehmetî Feqî Hüseyin ve hate meşandin. Feqî Hüseyin ve benim tarafımdan yapıldı. Navenda çanda Mesopotamya tu vê hewcedariyê îstikî. Yani wek Kurdekî dibêjî divê em li ser zimanê Kurdî xebatan bimeşînin. Yani hikûmet xebatên wisa nake. Yan jî tu vê yekê bikî, hikûmet astek dike. Li dibistanan bernameyeke wisa tune ye. Lê tu êdî veya îstikî. Yani em wek Kurd dikarin çi bikin? Tu dibêjî em dikarin çi bikin? Li ser zimanê Kurdî, li ser hunera Kurdî, li ser dîroka Kurdî, em dikarin çi bikin? Divê çi bêkirin? Yani tu carekê veya hîs dikî. Ev gelek giring e. Gava ev dihêşê te de bicî bibe gelek giring e ku ji bo çareseriya van pirsgirêkan saziyan ava bikî. û navenda çanda Mezopotamya saziyeke wisa ye. Enstitûya Kurdî ya ku ji nav navenda çanda Mezopotamyayê derket gelek giring e. Xelasiya milletekî du artêş lazim in. Yek artêşa çekdarî, ya din jî artêşa çandî ye. Bi hêviya ku artêşeke çandî bê avakirin ji bo Kurdan navenda çanda Mezopotamya hate damezrandin. û ev hêvî her berdewam e. Lê me karê xwe dikir. Me karê xwe tevlî karê siyasî, nizam aborî û nizam hinek tiştan nedikir. Me karê xwe ya hunerê dikir. Lê ew huner ê ku bi tevgera jiyanê re girêdayî ne ku jê qut li ser hewa. Bi nav jiyanê de bi jiyanê re û pêşiya nêzî ferasetê. Xwe mesela gelek cara di civîna dim anî ziman evay bîst û çend sal bîst û sê çar sal çêbû derbas bû. Di her civîna dim got divê em li vê dezgehê Kurda bikin Kurd. Ejo gelek hevala digo ya çawa Kurda bike Kurd. Yani bo çe Kurd xwe Kurd. Yani em wek millet erê em Kurdin bes mejî ne Kurd. Ya mejiyê Tirka ya Farisa ya Araba ya mejiyê dijmin hatî dagirtin. Ser vî esasî me digo gerek em insanê xwe berî her tiştî em xwe bikin Kurd û paşê milletê xwe yani Kurda bikin Kurd. Evê jî hişt got em bi hawakî berfireh nêzîkî insana bin, nêzîkî civakê bin, ne bi hawakî radîqal bêjin erê ev nizam çi ye, ev milîtan ya ne milîtan ya jî ji me ya jî ne ji me. Kurd ne xayîn kerem. Lê germayek hebû ku dixwastin êdî Kurd ji qalkî xwe derkevin, bi saziya jî li pêşberî hem raya giştiya dunyayê hem jî ya xwe bin û bi sazî bûyînê gavekê din bavêjin û vê doza ku dest pê kiriye ber bi pêş de tam bidin. Teqlek bidin ew ê ji xwe sazîbûn jî nîşana vê yekê çêbû di çapemenî de jî ciyek girt. Her çıkas mesaziyan xwe li metropolan avakirin jî şopeke ciddî li dû xwe hîştin. Duwarê çend û hunerê de li dû xwe şopeke ciddî hîştin. Heta niha jî hevaleke xwe yê hunermend yê ku vê çaxê dihat koraya zarokan di wateyekî ciddî de ez van li gelek ciyan dibînim. Bi rastî jî ez bawer dikim ku şopeke giring li dû xwe hîşt û ev zarok hema bibêje hemû jî li ciyekî ne. Yani dibe ku rojnameyek be, kovarek be, ew qedekê müzîkê ye, hunerê, çandê, sînemayê yan jî qeda siyasî ye. Ez herim ku derî yekî ji wan dibînim. Em qala tiyatroya Kurdî, sînemaya Kurdî, müzîka Kurdî hemû beşan dikin. Em gereke destpêka neçemî û hunerkomê bibînin yani ji wê derê em deyndarê wê demê ne yani wê zemanê ne. Ji bo jî îro jî eger ku xebatek li vê derê tê çêkirin hêza wê koka wê ez bêjim digêje wê derê yani. Gorî wê jî gerek em
wê demê li ser bifikirin, qîmetê bidin, yek û keddayî wan wekek we hûn niha çêdikin gereken wan bikolînin û bibînin. Ew tiştekî pir giring e. Ev tekoşîna sazîbûna Kurdan, mekanîzmaya ku ava kirin, têkiliyên rêxistinî ev li ser esasê îdeolojîk pêk hatin, ku dikarin di her qadê de pirsgirêkên xwe çareser bikin, hebûna xwe pêk bînin û têkiliya wê bi dîrokê ve girê bidin. Dîsa wê biherikînin ser dahatûyê. Di van karan de saziyan wek pêlûkê bikarbînin. Bi vî awayê me jî karê xwe dikir. Temeli var yani. Me bi armanca ku hemû hêjayiyên Kurdan yên çandî, hunerî, dîrokî û arkeolojîk ku di temamê dîrokê de hatine talan kirin, bi asîmîlasyonê re rûbirû mane, wan li cihekî bicivînin, wan li wir dewlementtir bikin û wî cihî bikin navendekî wan me navenda çanda Mezopotamyayê ava kir.